Nojîn Qiddo nivîskareke Kurd e ji Efrînê ye. Dema ku şerê Sûriyeyê dest pê kir, wê li Zanîngeha Helebê wêjeya Erebî dixwend lê ji ber şer ji Helebê çû Efrînê û li wê derê ma. Şahida şerê Efrînê ye, şahida şerê li dijî Efrînê ye, dagîrkirina Efrînê ye. Piştre ji ber şer koçberî Almanya dibin, niha li Almanya dimîne. Nivîskar e, pirtûkek nivîsandiye bi navê navê wê navê pirtûka wê jî sê rojên mê ye behsa serpiyatiya sê jinên Kurd dike ku di şer de jiyane. Ez gelek spas dikim bi taybet jî Spasiya muzîkvanê hêja Ferhad jî dikim ku ew jî tev. Ji Almanya ji bajarê Bonê Nûjîn Qiddo nivîskara Kurd mîvana min e. Nûjîn tu bi xêr hatî? Êvar baş, êvar baş û spas bo vexwendinê. Gelek spas bo Rûdaw. Pirtûka te pîroz be. Tu behsa çi dikî Nûjîn di vê pirtûka xwe ya nû de? Di pirtûka nû de ez behsa jiyana jinê dikim bêtir. Di hundir şer de em dikarin bêjin. Jin çawa jiyan dike, guftûgûyên di navbera jin û mêran de em bêjin, derbarê rewşê zarokan yên bi giştî em bêjin. Lê em bêjin bêtir jin jiyana xwe çawa di hundir şer de derbas dike. Çi têkoşînên wê hene, çi şerên wê yên hûrgiliyên wê hene. Ez dixwazim rûniyê li ser wê bidim bêtir. Ji ber ku ez bi xwe li wir bûm û ez bawer dikim romana yekem ew li ser şerê mezin bû li Efrînê. Min xwest vê carê ez derbasî hûrgiliyên di hundir civakê de bibim, ji ber ku bêtir girîng e ku em hûrgiliyan çareser bikin da ku em em tiştên mezin jî derbasê wê bibin û li çarê jî bigerin. Yanî sê rojên mê. Navê pirtûka te ji bo min gelekî bi rastî balkêş hat dema ku min dît sê rojên mê yanî sê rojên sê jinan ne? Erê ji xwe pirtûk Ev bûyer bûyer li Efrînê çêbûne Nûjîn? Erê. Erê ji xwe re ji xwe pirtûk sê rojên mê çîroka sê jinan sê çîrok in di sê roj û sê şevan de bûye derbarî sê jinan diaxive ji ber wê ev ev nav min pejirand û belê ez bi xwe li Efrînê bûm ez bi xwe wan jinan nas dikim têkiliyên min dîrekt bi wan re hebû Û tiştên ku derbas bûne çîrokên wan 100% ez bêjim 90% em bêjin dikarim bêjin ji rastiyê hatine afirandin. Hîn dijîn ew her sê jin sax in? Jina yekem ew gelekî ciwan e 20 salî ez bawer dikim niha ew dijî. Jina duyemîn nêzî 30 saliyê ye. Jina sêyemîn jiyana xwe ji dest daye ez bi rihê wê diaxivim. Gelekî balkêş e. Kurdiya te gelekî baş e. Berhema xwe ya yekemîn te bi erebî nivîsandibû. Ev te bi kurdî nivîsand. Erê, berhema yekemîn bi zimanê erebî bû û li ser rewşa şer, şera mezin li Sûriyê pişt re derbasî şerê Efrînê bûm piştî 2018an û hema tiştên girêdayî tomarkirinê, girêdayî îşkencekirinê li dijî mêr û jinê. Lê piştre dema ku mirov bi dûr dikeve, hest hestiyar dibe, nahîn tiştên din jî hene divê ku ez tomar bikim, divê ku ez bêjim. Mabesta min ji vê pirtûkê ne dîrok in û ne nav in û ne cih û tomarkirin e. Mabesta min ku ez çîrokên van jinan bikim name, bikim weke nimûneyek ji her jinekê re, jinek azad re an jî li azadiya xwe digere. Nûjîn, te hem bi erebî de nivîsînî hem jî bi kurdî. Bi kîjan zimanî nivîsandin xweş e ji bo te? Belê 100% nivîsandin bi zimanê dayîkê herî xweş e. Lê ez bêjim tîkiliya min bi zimanê erebî re jî gelekî xurt e ji ber ku heya zanîngehê min min bi zimanê erebî dixwand û dinivîsand û Hûn hemû dizanin zimanê kurdî li welat qedexe bû. Da ku derfet çêbû min li peymangeh jî ziman xwend û min zimanê kurdî jî ders dane û mamostet belê mamostetiyê zimanê kurdî kirî. Te xweş e zimanê kurdî mirov dik eger ziman baş bizanibî baş dikarî tabîr bikî ne yanî baş dikarî wesif bikî. Baş dikarî pê çîrokê binivîsînî, romanê pê binivîsînî. Hinek kes hinek kes dibêjin na erebî ji kurdî ferhetir e dikarî bi erebî xweştir binivîsînî lê ez berûva jî wê dibînim bi rastî. Nêrîna min ew e ku her zimanek taybetmendiyek xwe heye. Kurdî jî gelekî tiştên ku girêdayî hest û em bêjin derûniya mirov eger Kurd be li Kurdiyeta xwe jî digere gelek ji ji rih û jiyanê jiyanê wî nîzîk dibe. Ez bawer dikim zimanê Kurdî jî taybetmendiyek xwe gelekî balkêş heye ku zaraveyên wê jî gelek in ku em bêjin ew jî dewlemendiyekê dide zimanê Kurdî. Te li Bonê dimînî ne Nûjîn? Erê ez li bajarê Bonê li Elmanya dimînim. Ev bû sê sal û nîv, hinek zêde hinek kêm wilo. Bon paytexta Kurdên Efrînê ye ji xwe. Kîjan Efrîn li ku derê be dema dixwaze here Elmanya berê xwe dide Bonê. Bon bajarek biçûk e lê gelekî xweş e. Lê ez bawer dikim tişt weke Efrînê tune ye. Lê koçberî koçberî wisa em çi bêjin. Rast e, rast e. Her serkeftî bî Nûjîn gelekî kêfxweş bûm û bi hêviya berhemên din mala te ava ku tu bûyî mîvana min. Gelek spas mamoste kêfxweş bûm bo vê vexwendinê û spas careke din. Gelekî spas Nûjîn Qiddo nivîskara Kurd ji Almanya ji bajarê Bonê.